Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî, bi aşîtî, bi silametî bimênin, bi azadtî bimênin. Şevê xweş, demê xweş hemû ê we bin û ji we re bin. Guhdarên hêja weke hûn dizanin îro roja yekşemê ye. Yekşema me çi dikir? Yekşema em helbesta dibêjin, helbestê nemira. Helbestê nemira, helbestê Cegerxwîn, Seydayê Mele Şêx Nûrî. Hinek jî ji ê Ehmedê Xanê ez ê îşev ji wê jî helbestekê ji ya Mem û Zîn ji we re bêjim û yekê jî Belê, ji Cegerxwîn, ji Melayê Cizîrî û yekê jî ji Memûsî. Bes ez dixwazim di serî de meseleke kin ji we re bêjim. Dibê Antakya zemankî qiralik hebû. Qiralê Antakya Xeratik hebû, pîreka wî pir spehî delal bû, dil kete pîreka wî na. Ev mesele ser çi tê gotin ez ê pêşî vê ji we re bêjim. Gotinek gelek parî di nav Kurdaya de heye, dibêjin hoste necar raze weke her car, Xwedê yeke derge hezar. Bingeha vê meselê jî ev a. Qiralê Antakya dil dikevî Hermeta Xerat. Merengoz, necar. Bi erebî necar e, bi tirkî merengoz e, bi tirkî xerat e. Gazî dikiyê dibê tê îşev dolabeke min çêkî ku di wê dolabê de 1999 berîk tê de bin. Berîk yanî çekmece. Yaw dibê qiralê min ez heyvekê vî malzemeyî vî alavî hazir nakim. Şevekê de qey mumkun e? Dibê nizanim. Here mala xwe ji nav heta sibey te dolabeke min lo çêkir çê nekir sibey ez ê te kuşim. Tê malê dikevî xem û xeyala. Pîreka wî zarokê wî dibê xêr e çi ya? Dibê wela qiral wilo gotiye min. Pîreka wî dibêjiyê dibê hoste necar, raze weke her car, Xwedê yeke derge hezar. Qey necar karî razî, navê wî jî Hebîb e, Hebîb Necar. Xewliya wî di dest de ya û hema xwe danê paqij dikî. Xwe danê paqij dikî. Dibêjî pîreka xwe dibê çima ne herme. Sibehê wê qiral min kujî bi tijê yekî dî bi dilê xwe rekî. Dibê na na. Hoste necar raze weke her car Xwedê yeke dergeh hezar. Karî xwe dirêj kî qey nikarî xwe dirêj kî jî. Pîreka wî keça wî lê têne hev hîç. Di wî halî de dimênî heta nîzekî şefeqê. Berê sibehê li deriyê wî dixin. Taq taq a dibê wela celadê qiral hatin wê min bin serê min şêkin. Qeremê wî xwe nadin berê, qeremê wî dişikin. Pîreka wî dirabî çî devê derî dibê hûn kî ne hûn çi kes in? Dibê wela em xizmetkarê qiral in. Çi ya? Wela qiral miriya bera hoste necar werî tabûteke wî çêkî. Heman pîreka wî bi lez tê jê re dibêjî dibê hoste necar ma min ji te re nego raze weke her car Xwedê yeka derge hezar. Çi bû hermet? Bira bera beraja çakûçê xwe bi zimarê xwe bi reka xwe here ji qira re tabûtekê çêke. Dibê xwe senecar dirabî ser xwe, xwêdana wî disekinî, dilê wî tê ber, diçî ji qiral re çi çêdikî? Tabûtekê. Yanî wê çi bibî kes nizane. Belê guhdarên hêja me got me îro hinek helbestê ser azatiyê, ser geleriyê, netewiyê em ê bêjin. Ê kê? Serî te yê Seydayê Cegerxwîn. Çi dibêjî? Dibê hevalê delal ey kurê xwe ey kurê xwendewar. Me denîne rista xwe yê pir bêjmar. Ji te hêwîdar im, ji te hêwîdar im, ji min megire dil. Ku pêşkêş dikim ez ji bona te gul. Eger sorgul min ne xweş û reng bin, ji bo min bikî xweş neko ku bikirin. Li min megire carek eger gewşek in, bihûne rustin hemî rewşek in. Eger kêm û zêde gelek û tê hena, çi karim bibêjim Hemî ên me ne. Belê. Dirû re dibên ciwan û xweşik di nav de xuyana zîwan û reşik. Tu tiştekî taze bixwê ez benî, tu nivişkê taze bixwê ez benî. Li ser nanê min ku rûnê genî. Çi bêjim ku pir im ne xort û ciwan ji pîran re kêm hene bizan. Çiqas pêlê wan bi dibî ku fîraz li şopa te simbil nemênî bi rêz. Ne ez torwan im ne jî ristewan Tenê ez li ber der dibînim dergewan. Di nav bexçeyê gulperestên kevin dixwazim bi wan re hinik rakevim. Bibin hewşîna mirovê mezin dibî ku bi min re hinek dibezin. Dibim dost û hemyar û digel seddil wekî gulşowak û Hetme ya gul. Dibî nim ji min bê ji gul û bê te min bibim ez bi seya hevalê mezin bibim pir ne ser ku kewnawar û kus. Belê. Eger saz nebûya ne pak û tekûs Eger pir ne sar û ku kevnar û kus. Dixwazim bibûrî di kêmasiyê li çola gihama ne welensiyê. Ji te hêwîdar im nekî gazina tu rista ma dameynî ber mezina. Dixwazim bêrikî te tiji bêr nekî Barê min pir giran bin di min wernekî. Hevalê te me ez dost û neyar dixwazim bi hew re bikin kar û bar. Ji kurda re çêkin pirê xwîn û sar, serê xwe Serê te bikin jê re bar. Ji bo ku di se wê herin mêr û jin, çiyayê mezin tim bi hew re mêr û jin. Çiqas em çiqas em mezin bin wekî koh û şax, di bin destê dijmin dibin sîndax. Duwêm em bi hew re rabin dost û yar, bi xort û sirt û herin ser neyar. Ji destê wî derxin welatê xwe tew, bi êrî şerin pêş bi roj û şew. Bi dost û bira bin hemî jêr û mest, nuh bûye 40 sal ku min Ew dixwest. Welat xweş bikin min nemînin niyar, mirov tew bi hev re bibin dost û yar. Bi hev re bibin em bi carek heval, li ber hew menêrin bi can û bi mal. Ne sînor bimînin ne jî pasaport, li her der bi hev re bîjin qîz û xort. Ya ji warê me re barkin çi tiştê nebaş, dê her war û di cî de nemînin li paş. Cîhanê bikin em bi reng û bihişt. Li nav me nemînin xwedî zor û xişt. Bi hew re bêjin em bi rist û hebûn, ne ku ez dibêjim wekî Eflatûn. Hezar beyt û pest û nivîsîn bi wîn dê hefte û çaran bûye cigerxwîn. Ez yeke din bibêjim. Ez jê wan têr nabim. Ol û daxwaziya min dibêjî. Ji dil guh bidêre min ey bira ji bo te bihûnim dur û gewheran. Dixwazim bibêjim bi rast û dirist barê bêne ser min hezar kurt û pist. Bi torê biçînim gulên sor û zer, bi aw riwê xwe bixwînin ciger. Ewan ew bidim dê we bin tar û geş ku xweş bibin wan sed dilên pir nexweş. Eger gênc û qencan ew zar û kurt Biha ne li gund û ne li bajêr e kurd. Bihûna ristin bi şêwa minîn. Ne min ew dizîna ji mawê min in. Ku çend sal min ew kul û rence xwar, dixwazim têrakim Ji xew ey xewar. Çep û rast hawîr binêre cîhan Hemî kes şiyar bû ji xew nagihan. Tenê mane di xew de wekî dêwê dîn Ji derdê we sêda ciger bûye xwîn. Digirim din digirim Digirîm dinalim wekî çeng û ney Li dilê min kişandin hezar dax û key Kurê keys û xortê Erdeşêr Nizanim çi rewa ra bê ra daye jêr. Perîşan jar û nexweş û tim weza di Dilpaqijî xwe spartin diza, bax û şax û ax wekî mêr û mişk, bax û şêx û axa weke mar û mişk a bi dijmin re hewkar û hewpar û pişk. Şiyar bin, li kar bin wekî pahlîwan, bixwînin, bibînin çiya Ev cîhan. Bi ristî û bi tektîk û zanîn û jîr werin şer bi hewra bi helan û gîr. Cîhan rengê bûka çi şêrîna jîna bizanin qelem xurt û xwedîna. Heçî ku bi destê wa ne top û tiving Li ser şaxa welatan bi halê wan û deng. Dibin dewlet û paydar û bilind, bi xort dibin ew xwedî şer û gund. Zincîrê dijmin çi gazin dikin, ne destek bi xwîn bi tu car naşkînin. Bi xwîna me sorgul ku rêgeş nebî, Dilê dijmin Dilê dijminê Kurd bi me xweş nabî. Dilê dijminê Kurd bi me xweş dibî. A ji zincîrê dijmin çi gazîn dikin? Di destekê bi xwîn bi tu car neşkînî. A bi xwîna me sorgul û rûgeş nebî, dilê dijminê Kurd bi me xweş dibî. Çi siwak û xişt û çi tizbî û şaş, bizan ew in ê tu hiştin li paş. Tu tifekê rûyê wan dizan bigere der, ji xewraba Kohraşê nawîdar, ne şerm e ku bindest Tirk û Ecem li ser te bibarên Kul û derd û xem. Serê xwe turaka kurê Erdeşêr. Li dijmin bigora wekî nereşêr. Li ser lat û şaxan dibin gîr û deng. Bikin reng û şêran bi dijmin re ceng. Ji destê dijmin em ê derînin welat. Bi xwîna serbestî hemû felat. Welat welatê me karê me ya Cihê bav û kalê me ya warê me ya eger em dixwazin bibin serfîraz bi şadî û xweşî û bîjin dilnewaz. Divê em netirsin ji top û tiving bi xurtî herin em li meydanê ceng serê leşkerê dijmin xurt û har Di bin lingê xortan bikin tar û mar. Welatê xwe bigirin, bikin weke bihişt, bikin dexl û avî û hemî bêhnedeşt. Welat tek bi îsî wekî mûm û find, bizanin herin nav strana bilind. Ji ku ya li ku ya diçî ku nabî cîhan tew seranser welat tê mebî. Ne dijmin bimênî ne zor û sitem. Merovê xweş bijîn wek bira dem bi dem biçin her derê em bi şadî û xweş bi hew re bibêjin em wexwin Noşinoş. Bi govend û dîlan û bi dans û bi ger di birayê kesî qet neyên ceng û şer. Şîrîn bête dans û nesrîn û bikin bi talan û yexme û herin law û cen, çen. Mey û ney bi hew re ma serxweş bikin pît û keyn şîrîn û mey rûgeş bikin. Bi sazê re nazê bibî nazdar, li azmana şadî perî bêne xwar, li her der bilind bin tim xwendegah, belengaz nemînin hemi bimînin şah. Beg û şêx û axa bibin xewnepirs, li her der nemînin ne zor û ne tirs. Li xewna qesra bikin guft û go, bi şadî bijin tew çêle û çilo. Li her der hebî roniya karewa, reşî qet nehilên di nav şeva. Tîrên bi mi hîm hîm gelî bendê deng, bi bala wa rabin kûr û şox û şeng. Li ser wan stranan bikin geşt û ger, çi halên talan, çi latan û şer. Biçûk wek gul û çîçekên geş bikin, dil de bavan bi wan xweş bikin. Li ser wan çeman em pira çê bikin, li her derê di şûna wan sera lê bikin. Ku rist û welatê me Bi wekewî ji her kes re mal û sewal û zewî li her der wekî hew bibin şer û şehr û gund bêjin tew bi şadî û hemî serbilind. Her bibî jî Seydayê Cegerxwîn. Wêdarên hêja ez ên hacîkê ji Memozînê. Ji we re helbestekî bêjim. Ev helbesta hana ya Memûzîn Kozê bibêjim bi zimanekî giran e. Kurdî ye, edebîke kevn e. Ez ê şîrova wê bi tirkî ji we re bêjim. Ji bo çi? Ê kurmanciya wê fam bikî, fam bikî. Ê fam nekî, belkî bi tirkî fam bikî. Rastî jî kê gelekî helbesteke dijwar e. Belê. Çi dibêjî? Bilbilya Zînê ya digel perwaneya, perwaneya wê digel dîwaneya. Gah gah ji destê dilê birîndar neçar dibû ji can û bêzar. Perwane dikir bi atêşê xem, perwane dikir ji bo xwe hemdem. Key te îro aşiyana firqet Waye bulbul bo sîtana hirqat ew huceta aşiqê di saîb wey mubtela muddeê kezîb. Merdana dibexşî canî erzan, heyf e ku mêrgeran li rezan. Newsî demek li ber heywaya ne puxta teleb diket fenaya, ew leza ji te re gelek qusûr a, ew leza ji bo te re fitûr a. Bêsebrî û bêsukûn û bêtebat lewra dikî bê zûyî û pirtebab. Ne puxteyî eybeka temam metbûxî dibêjîna ku xema. Puxta disojin megr û caran fanîga dibin bi nûr û naran. Baqî digerin wekî semendar, wan cismin dibîtin canê enwar. Wê cismê mûnewer melek rûh, bê zexmeyê ra muqabeley rûh, yek zêra ji asîman û erdan, nadim ku neqtê digel xeberdan. Guhdarên hêja, Tirkiya wê zê ji we re bi tirkî şîrove bikim. Çi dibêjî? A Zînin perwaneyla bulbul qilixine gîrmesî, dîwane olmasîla perwanixa perwanelixe burunmesî. Yaralî Zînê bazan ediyordu ahu zar, hayatinde canında olurdu zar. Perwaney ozuna erqedeş etmiş, derdi benim gibi ey talihli eksilmiş. Ayrılık yuvasın kanaati gulu, yanan bahçelerin dertli bülbülü, sahte muhabbeti tahtından kovan, asıl aşıklara numune olan. Mertçe cani ucuz veren bir fedaisin, yazık ki olduğunda tir tir titresin. Yoktur eşq onunda bir an taqetin, zerreden mah olmak olmuş adetin. Acele etmek sana kusurdur kusur, titriyorsun büyük nuksandır bu. Sabırsız kararsız kanat çırparsın, Yandığı gibi sönmek tam bir ayıptır tam. Kamiller söyler ona haramdır. Hem kamiller de yanar şerefli adla fakat yok olmazlar alavla ışıklar. Ebedi kalarak samandar gibi nur saçıp yaşarlar muzaffer gibi. Zina o nur cisimli meleklere tay, güneşin onundan parlayan ay. Bir zerre ki kalmadı göklerde yarda, onunla konuşup batmasın derda. Geraz sahibi insanlardan çekinirdi, yalnız gezer onlardan yüz çevirirdi. O insanlardan, cinlerden uzaklaşırdı. Dilsiz olanlar sırrını açardı. Gemler içindeydi, başı dertli, memin yanındaydı, fikrî hayalî. Belê. Wê darên hêja Buda Mem Wazînin eşq şiirlerinden biridir. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Mela Cizîrî. Mela Ehmedê Cizîrî. Evet. Eşqin pîrî, pîrê eşqê. Em ê ji wî jî kê çi bikin? Em ê ji wî jî kê helbestekê ji we re pêşkêş bikin. Çi dibêjî Melayê Cizîrî? Dibê îde û her kes zicî dara tedî lê pîroz îd. Ez tenê mehrûm didarim wê bi sed menzil beîd. Her seher dihenerim ez canan bi êhna re ji dil, barîkel barî bi îs'ad eleyha yewmil îd. Dergehê lutfa te xanim me li mehrûman vebî, înî kelbûn dahrin basîten zîra'en bil wesît. Pîre muradim aşiqim îro murada min bibexş. Ya hebîbî ya muradî ya munel qelbil murîd. Ah. Firre eqlî min lehîbî misle bazî ew eqîb zabe ruhî misle ma enhela fi nari celîd. Demu eynî min bekaî mislu narî fi sukût naru qelbî min xeramin fi dîramin fil weqîd. Dil ji ber narê mecazî bil heqîqet bû pirreng Nar û qelbî fî hewa mislu narî fil hedîd. Kî xelas ez dizox hicrê tuya bim ey ciwan, her nefes derda sala nare hel min mezîd. Kî dizanit min ji mîzanan dama ew xelma tîn. Têne dil sedrim ji wan sîne têna sedcerîd. Min ji safînan ji nîv muqtil rim têne dil, lê li wan desta nihin xon xezaya ez şehîd. Mushefa husn û cemalê sûreta xal û xetan, ma telewna xeyr fe herfin la we Qur'anil mecîd. Gerçi her daîm ji mêhra wan neynika dil bedre min wek hilalê subhê tîm ez carê nabim na pê te bîdar ma bi lalên canan feza Navê me bîni carekê ye bi duayî belêx tehiyetî we selamî bi duayî belêx tehiyetî li selamî ya berîd. Tu ji melayê her bipirsî esrarê eşqê hel dikit. Vê muemayê çi zanîn Saad mela ê musteîd. Ew bi kuştin wer bihiştin emr û ferman te bit. Ehmedo Ebdurreqîqu waqifun beynel ebîd. Îşev jî hevpes. Ez hêvîdar im ku min tiştekî baş dabî we, we ji min fêde kiribî. Bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî, aşîtî, tenduristî û azatî bimênin. Bi ricaka min ji we heye. Kanala min YouTubeê bişopînin û bibin abone jî. Di TikTokê de jî me biecibînin û parî vekin. Em ê înşallah bi hev re gelek tişta bikin di pêşerojê de. Pîlan û projeyê min gelekî spehî hene. Bes min teqîb bikin. Di dua de, di tenduristiyê de, di xewna de. Belê. Derdê bi xatirê we. Navê we germ bî, dilê we xweş bî, devê we tim û tim li ken bî, berîkê we jî çi ji pere bin, tûrkê we, çewalê we çi ji zêr û zîv û pere bin. Berîkê we çi ji perê gawira bin înşellah. Derdê bi xatirê we. نور قلبي في هواها مثل ما انحلوا.